60 bara ew jina ku dê bête taqîkirinê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Hûn ku bawer dikin, dijminên min û dijminên xwe nekene piştîwan. Xoşewîstiyê nîşa wan nedin. Dema ku ewan bawerî bi ewa ku li rastiyê ji bo we hatiye nekiriye û we û peyamber dikene derî li ber hindê ku hûn bawerî bi Xwedê, Xwedanê xwe dikin. Eger hûn bêne derê û li rêya min de têkoşînê bikin û li pejirandina min bigerên, hûn bi dizî ve bêjine wan ku hûn hez wan dikin. Lê Xwedê dizanît ewa ku hûn diweşêrin û ewa hûn aşkera dikin û her kesê li nav we de biket. Bes bêguman ew li rêya rast derketiye. Eger ew serdestî li ser we de bikin, ew dê bibine dijminên we û dê bi nebaşî destê xwe dirêj vebikin û zimanê xwe jî. Ew awat dixwazin ku hûn bawer nekin. Ne, xizmên te dê qazancê bigehînine te ne jî zarokên te li roja vejiyanê de. Xwedê dê li navbera we de dadweriyê biket. Xwedê ewa ku hûn dikin dibînît, bêguman ve mînakek baş. Li Îbrahîme da û ewên digel wî de heye. Dema ku wan gote netewa xwe, Bi rastî em xwe li we û ewa ku hûn li kêleka Xwedê de diperestin nakene Xwedan, me haşa li we kiriye û ta bêdawiyê li navbera me û li navbera we de dijminatî û kîn peyda bûye. Ta ku hûn tenê bawerî bi Xwedê dikin, xîncî gotina Îbrahîm bo babê xwe. Bêguman ez daxwaza lêborînê ji bo te dikim lê min ji bo te desthilata çi tiştî li Xwedê nîne. Xwedanê me û em xwe dispêrine te û em dizbirine bal te û armanc ji bo bal te ye. Xwedanê me, me neke taqîkarî ji bo ewên ku bawer nakin. Xwedanê me, li me bibihûre. Bi rastî tu bihêz î, biryarder î. Bêguman ji bo we li ewan de mînakeke baş heye. Ji bo ewên ku hêviya wan Xwedê û roja vejiyanê ye û her kesê ku pişta xwe bide tê. Bes Xwedê çi pêwîstî nînin û jêhatiyê hemû pesnaye. Reng bît Xwedê xoşewîstiyê bêxîte navbera we û navbera ewên ku hûn digel wan de dijmin bûne li nav ewan de. Xwedê xwedan şiyan e. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet û Xwedê li we qedexe naket li evên ku. Li ser xatira dînê we digel we şer nakin û we li malên we nakine derê ku digel wan mihreban bin û dadperwer bin. Bi rastî Xwedê hez ewên dadperwer diket. Xwedê tenê li we qedexe diket li evên ku li ser xatira dînê we digel we şer dikin û we li malên we dikene derê û yarmetiya derkirina we dikin ku hûn bikene hevpeyman û her kesî ku ewan bikete hevpeyman bes ew nerastkar in. Hûn ku bawer dikin dema ku jinên bawermendê koçber têne bal we, ewan taqî bikin. Xwedê bi baweriya wan dizanît û eger hûn dizanin ku ew bawermend in, bes ewan nezwirînine bal nebawera. Ev ji bo wan qanûnî nînin, ne jî ew ji bo wan qanûnî ne. Lê bidene wan ewa ku wan daye û çi guneh li ser we nîne eger hûn digel wan jiyana hevbeş pêk bînin. Dema ku te xelatê bûkiniya wê dabît. Jinên nebawer pê girêya jiyana hevbeş xwedan nekin, lê daxwaza ewa ku we daye bikin û bihêlin ku ew jî daxwaza ewa ku wan daye bikin. Ev e dadweriya Xwedê ye. Xwedê li navbera we de dadweriyê diket. Xwedê zana ye, dadwer e. Eger. Her jineke we çûye bû nebawera. Dema ku dora we têt, hûn jî her wisa bidene ew kesên ku jinên wan çûyne. Ewa ku wan dabû û hişyarê Xwedê bin. Ew ê ku hûn baweriyê pê dikin, pêş bîn. Dema ku jinên bawermend têne bal te û digel te peymanê girê didin ku ew çi heval a ji bo Xwedê peyda nakin, diziyê nakin, dawên pîsiyê nakin, zarokên xwe nakujin û buxtanekê berhem naynin li nav dest û pêyê xwe de û li hîç tişteke serrast de serkêşiyê li te nekin, bes peymana wan bipejirîne û li Xwedê ji bo wan daxwaza lê bihûrînê bike. Bi rastî Xwedê lê bihûr e û rehmê didet. Hûn ku bawer dikin digel neteweyekê ku kîna Xwedê li ser wan e, hevpeymaniyê girê neden. Bi rastî ew li dawiyê bê hêvî ne. Her wek ku nebawer li hevrên di gorê de bê.